ئەڤان شەڕ و ئالوزیên ku li navçeyê hene xwepêşandanên Iraqê jî ew gefal ser xelkê û xwepêşander û çalakvanan jî bêguman wiha kir ku gelek xelk birevin bêne Herêma Kurdistanê li aliyê din li Îranê, li Tirkî, li Sûriyê jî hejmareke zêde penaberan heye li navxuya Iraqê jî koçber hene. Îro senteriyan jî desteya prevebirina krîzan li Herêma Kurdistanê ser wezareta navxwe hinek amar belavkirina yên sala 2019 heta ku meha 12 2019 ji mara herî dawiya penaber û koçberan li nava Herêma Kurdistanê. Hejmara wan zêdetir ji milyûnekê ya koçberên navxweyî IDP 780,000 zêdetirin hejmara penaberan ji welatên derdûrê hatine zêdetir ji 626,000 penaberan ku li Herêma Kurdistanê ser her çar parêzgehan dabeş bûyne. Ev penaberên ku ji welatên derdûrê hatine ji Sûriye û Rojavayê Kurdistanê 242,944 kesin, ji Tirkiye Bakurê Kurdistanê 8,506 kesin, ji Îranê Rojhilatê Kurdistanê jî 10,812 kesin, ji Filistînê jî zêdetirin ji 608 kesan li Herêma Kurdistanê dibînin. Li gor Herêma Kurdistanê û parêzgehên wê ku ev penaber û koçbere çawa belav bûyne. Koçberên ku li Hewlêrê dimînin rejeya herî zêde ya koçber û penaberan ji sadî 47.5 mebesta mal vê derê me behsa kempa bi tenênîne lê yên ku di nava herêmê nava Hewlêrê da dijîn di nava bajarê da aware 354,000 zêdetirin penaber 124,000 kes zêdetir li nava bajarê Hewlêrê dimînin. Li bajarê Duhokê hejmara herî zêde kempan li wê derê rast e lê di nava bajarê de weke rejeyeke giştî rejeya penaber û koçberan ji sadî 33 ye koçber 217,000 kes zêdetirin penaber jî 8,000 zêdetir kes penaber bûyne ji bo nava Duhokê. Li bajarê Silêmaniyê hejmara herî kêmiya penaber û koçberan li wê re derê dimînin. Rejeya giştî 19.5 sadeye aware 215,047 kesin penaber 30,511 kes li bajarê Silêmaniyê dimînin. Em diçîne ser amarên hinekên deqîqtir em dê li ser wêyekê biaxivîn ka li her parêzgeheka Herêma Kurdistanê çend kemp hene ji ber ku herî dawî taze hilabce bûye parêzgeh ji ber wêyekê jî amarên wê derenînin û çinkî kemp jî li sinûrê parêzgeha Helebce nînin yên herî zêde li Duhokê ne 22 kempên penaber û koçberanin li Hewlêrê dehin li bajarê Silêmaniyê jî 6 kemp hene. Dabeşbûna li gor parêzgehan ya evan kesan ya malbatan taybetî 88 malbat di nava Hewlêrê da dimînin ku 246 kesin ev behsa penaberên Rojavayê Kurdistanê ne. Li bajarê Duhokê hejmara herî zêde li wê derê dimînin 3,884 malbatin yên herî dawî 19,417 kesin ev ji bilî em behsa kempa domîz bi taybetî dikên hejmara herî zêde li wê derê dimînin. Li Silêmaniyê jî 43 malbatin 162 kes li wê derê di nava bajar da dimînin li bajarê Silêmaniyê. Ev kesên ku di nava Iraqê da bûn ji bajarên dinyên Iraqê hatine di nava Herêma Kurdistanê da koçber û awerên navxweyî dibêjne. Li Duhokê 3,459 kes dimînin, li Hewlêrê 5,228 kes dimînin, li bajarê Silêmaniyê jî 107 kes dimînin. Evin yên ku navên xwe tûmar kirî hejmarên zêde hene ku nayêne tûmarkirin jî. Hin jî tên û vedgerin ew jî hene. Xerciya darayî ya evan penaber û koçberan piraniya wê li ser milên Herêma Kurdistanê ye. Hikûmeta Iraqê di vê derbarê da hikûmeta Herêma Kurdistanê gelek gilî ji hikûmeta Iraqê hebûn. Rojane 2,700,000 dolar ji bo evan penaber û koçberan divê. Her meh jî 8 milyûnin salane jî pêdiviya evan penaber û koçberan ji pêdiviyên destpêkiyên jiyanê bêguman ji kemp cihê nivîstinê xwarin, vexwarin, kareba, av her tişt 972 milyûn dolar salane ji wan re pêwîst in.